Di çarçoveya Hefteya Werzîşê ya Ewropa de li Diyarbekirê ser Pira Dehderî organîzasyonek hat lidarxistin û bi rêrismekê pêşwazî li Hefteya Werzîşê ya Ewropa hat kirin. Di rêrisma vekirinê de Serşewirmenda Serokkomarê Tirkiyeyê Gulşen Orhan, Parêzgarê Diyarbekir Munîr Karaloglu, Parlamentera AK Partiya Diyarbekir Oya Eronat beşdar bûn û bal kêşandin ser girîngiya werzîşê û amaje kirin ku divê xwezaya Diyarbekir a ji bo werzîşê guncav e baş were bikaranîn. Serşewirmenda Serokkomar Gulşen Orhan anî ziman ku werzîş bo civakê gelek girîng e û divê di warê werzîşê de derfetên baş werin pêşkêşkirin. Em dixwazin zar û sporê nas kin, civakiyê nas kin, xeber den û hev binasin. Sporê çawa bêjin aktîvîte yê doğayê yê çawa bêjin yê cuda binasin. Gel sporê muzîkê û kulturê binasin, hev bicivînin. Di Organîzasyona Hefteya Werzîşê ya Ewropayê de ji bajarên wek Şirnex, Colemêrg û Wanê tîmên raftingê bo pêşbaziyek taybet di Çemê Dîcleyê de xwenîşandanek kirin. Di pêşbaziya raftingê ya Çemê Dîcleyê de hem tîmên jinan ên raftingê û hem jî tîmên mêran ên raftingê ketin nava rikeberiyê de. Görülmesi gereken buna da değer manzaralar. İşte Dicle, işte Diyarbakır, işte rafting, Avrupa spor. Di dema rikeberiyê de werzîşkar li gel tîmên xwe ji bin pira Dehderî derbas bûn û ev çalakî rastî eleqeyeke baş hat. Werzîşkaran keyfxweşiya xwe bo beşdariya pêşbaziyê anîn zimên û amaje kirin ku ew dixwazin navbera tîmên Diyarbekir û tîmên bajarên wan de hatinçûn zêdetir bên kirin da ku xwezaya hevdu bêhtir binasin. Em ji Şirnex bê Şebabê hatin. Em evroke em ê tanê Diyarbekirê. Ser pirê em bin avê re me rafting kir. Gele baş borî xelkê Diyarbekirê em gele law rakirin û deynan. Xwedê ji we jî razî bît înşallah. Em dereca duwê de borîn. Em gelek keyfxweş in. Bi ser navê Şirnexê me hatine li çemê Diyarbekirê Dîclê de em raftingê dikin. Avrupa Spor Haftası roja wa ye îro heftiya wê ye. Li hemî cîhanê va qutlama dikin. Hefteya Werzîşê ya Ewropayê ku 23 Îlonê dest pê kir dê heta sêhê Îlonê bidome. Di dawiya şahiya Hefteya Werzîşê ya Ewropayê de Tîmên raftingê yên beşdar xelat wergirtin û werzîşkaran piştî rêrisma dayîna xelatan li ser pira Dehderî wêne kişandin û bi cil û bergên xwe yên werzîşê govend gerandin. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.